به هزاران کس به تایبەتی زەڵام و کوڕ هاتن کوشتن. ده همان دمدا تایبەتی ژن و کچ هاتن رواندن و ji aliyê mîlîtanên Daişê ve dest dirêjiya seksî lê hatin kirin. قیچ و ژن جداکردن و مێر جداکردن. خودە چێ گوت بەف قیچەما کە چکەتە نابی بخۆن تا خێرا شاشێ لێدان تا قیچاوێ ژێر برن. Li demê girtina wê kiçika Êzidî hewildan xwe ji destê wan rizgar bikit. Daişa jin û zilam jek cuda kirin û li zilaman dixist yên dixwast kiçên xwe ji destê wan xilas kin. Hepsê cîha hat bûn ama xelkit ravî xê tofanê nebû. Em çûn me gomê bazê me gom ji kê derkevin. Bes vêce ser şareyê wan girtin. Ev kiça Êzidî ya rizgarbûyê hewl dide bi wêneçêkirinê êşên xwe ji cîhanê ra diyar bike û alîkarî ji bo qurbaniyên hêşta girtî bixwaze. Me her dilêm hemîriye he Xwedê herem ne mirtahine. Xwedê em hatine jî sibî ta êvarî her me bixû halê xwe difikirîne. Xwedê carna yanî jameke wekî nan nêv wan dema. Niha nêzik 195,000 Êzidî di kemp û cihên nefermî li Herêma Kurdistanê de bêş û nûwar mane. 95 sedê ji wan li kempan û cihên nefermî de wek malên xelkî li parêzgeha dihokê dijîn.